Hindîke xem e, zerara wê gelek mezin e. Yanî heta bo nefsa mirovî ne baş e. Mirov nefsa xwe dibit hîlaketê. Û ev xema henî ji dev şeytan ye. Liyehzunellezîne amenû. Da kesê îmandar bi xem bê xitin. Û her wisa mirovî sist dikit ji îbadetê Xwedê. Û her karekê baş e bi çi dinyayê bi çi axiretê bit, mirov sist dibit, dikevit. Bes lazim e mirovê bisilman gelekî şindê mezintir bit. Çimkî Xwedayekî heye Erhemurrahimîn e. Lazim e hizira baş jê bit. Ji ber hindê Pêxember eleyhîsselatu wesselam daîmen xwe ji hindê diparast. Digot Allahümme înnî eûzû bike minel hemmî wel hezen. Ya Rabbî ez xwe te diparêzim ji xem û kovana, ji wan tiştê ku min bêtaqet bikit, gelek ez hizira bikim, gelek xema bixwim. Nexêr, lazim e mirovê bisilman madem Xwedê li gel e hizirê baş bibit. Yanî ew musîbetê bi serî wî bêtin, wek çawa Pêxemberî gotî eleyhîsselatu wesselam, Eceben li emril mu'min, inne emrehu kullehu lehu xeyr. Hemî karûbarê îma mirovê bisilman bo wî bi xêr hisêbin. Eger xweşiyek be dê şukra Xwedê kê, Xwedê Teala dê bo zêde kit. Eger nexweşiyek be dê sebrî kêşitin. Hewsa dê sebrî kêşit û dê hizra baş bi Xwedê Teala bit, da mirovê bisilman qewî bit, bi hêz û şiyan bit, bi xem nekevitin, dinya û axiretê serfiraz bit.